Ez diçim emamê glop bo çi hele? Ji derve bo çi hele? Her xaniyekê tu çê sergirdekê 500 glop êlê. Ev xaniyê dikên ê min in. Yani em nizanîn yê mezin û efik estûre tijî glop e feqîrî jî li ber em pêrê û welîdê wir wir û xebsê û yanî qehr û xem e. Yani em hêşta fêrî sîstemê paqijiyê û jîngej nebûne. Hindî jînge jî parêzîn, quwetê karebaya me dê zêdetir bît û dê hewa petir bît û dê jînge xweştir bît û em ewcey karebê her nîne ke jîngey parêzin. Bes bedaxewe, bedaxewe bila bizanin ewê gazêt ben şe'b û milletî jî jîngey dibirît û xilas diket. Ew hebûna em pêrî ji bila xelkek bi xwe bizanêt serekî bo dabinêt yanî min her heyv 30,000 danê me herdekî bo mildê êsta hê çar heyva nedaye. Carekê din 75 in, carekê din 35 in, carekê din 25. Ev jî xelattirîn sîstema di nav me de. Her çênabe çi newekî yanî êsta nizanim ne aydê hikûmet ya muwelîde ne aydê ehlî ye. Yanî sîstemekê baş em hizir bikeyn wek çêkirina wî kasî Joseph Bristow ku radêterê seyarê çêkir şiya seyare miqawemeke zêde biçit bila çêket wekî ku Einsteinî saet çêkir ke in Erxemêdisî bîrkarî dane ev hemî bi îsabat in. Madem tu dizanî empêr û volt û wat û zivrîna kahrebê serwerî paşo tu du empêra bidêyê kesekî 40,000 50,000 wergirî rojekê saetekê şol boyî naçit karebay hilnake. Me divêt sîstemek bête danin wekî Fransa wekî dewletê dî. Rastî nû ke me jîngeyê dest day me seqafetê dest day ber me berze bûy. Heke vî dest û darî bî taban dê kêm tilêt. Heke vê gavê werze neyê hêterî ye û neyê hemamê ye û neyê siplêtê ye heke wisa ya kêm bî taban sibayî kare ev tişte xir zêde bîtin kare biam dê kêmtir lêtin ya niştîmanî heke hêter hat nehelkirin siplêt hat nehelkirin tiştê germê hat nehelkirin dê kêmtir bît û vî dest û darî jî dikare ba molîdey xudan zêdetir berdet ew ji dê bihatir lêketin em pêrê wî. Em wekî xelek em bêjîn niştîmanê me welatê me pir gaz e û digel vê gazê jî de danana muwelîdê jîngeya pîskirî ştekê gelekê seqet e ev e. Eger bê tu xelkê me misaedê kehrebê bike tu eqê xwe bizanî tu divê kehrebî rast e hendek sindoqê sîstemî danan silkê tata xwarê wê dikir ew jî çi îstîfade nekirin. Yanî fêrbûna me êsta biçima welatekî wekî Îran wekî Qeter wextî çina destavê emam yekser glopî temrînin. Ştê zêde helkirdin bo muwelîde ji muwelîdê eqe gelek sopa helken ser muwelîdê wextî dêet yekser temrî teve muwelîde. Ez bi xwe dibêjim heke ew sîstem bîte vavkê bîte sîstemê kar tê belke gele bedil tê bêt be çe bice ke ew ji wehdê xwe giran neken dê vavkê dî wehda bît ev hedê vavkê dayne meslîkê de em jî razî ne. Çunke dê behsê xwe kemîn min şeş em pêr bîm 140 hezar min dane kareba malîdey. Hemî çitên min jî pêşo nedikirin. Yani mesela pê ne siblêtan pêşo dike, ne barêdan pêşo dike, ne selecan pêşo dike. Bes vê gavê bî ev sîstem e. Ez dê behsa xwe kem hemî çitên min pêşo dikirin. Min barêdan pêşo yani siblêtan pêşo dikir û sele ciştên min xirab pêşo dikirin. Ev e du heyve ez bîm 100,000 min ê dayîn. Yani me bo min gel bo me gele baş heke ew heke kar bît. Bo çî ev rojê çit xwe xirab tamrîn heta bîta danê êvarî. Danê êvarî ke bî şol şinî ku heke mala jî welê bikin sîstemî giran neke em xwe dibêjim dê gele çêtir bît dê gele baştir bîtin. Vê gazek tiştek bo xudanê malî de erzan biçît dapşê tarîkariya hewlatî bête kirin. Çiko heke hewlatî bi vê sihra û sagiran bawar ke ez bijime te gelek pê çêna bît yanî heqê kole bo malî dê biden. Heke li jina malî dê heke hema du saeta berdayê neşit bête berderê malan bijite min ka em pêrî 14,000 a neşit bijit bes heke wî jî rojê 14 saeta 15 saeta 18 saeta berdayê dê bijite min 20,000 a û ez neşim baxivim em pêrî. Bale sîstem heye. Bo xwişka xwe bêjim bo te bêjim. Min a xwandî Qasim Koy dersa bo min gotê transformerê mezin bo transformerê biçik. Nû ke ez şêm du empêra li mala xwe tijî malê ke here bikem. Dînemoyekê dînim sê empêra deme şolî. Va sê empêra ew dînemoyê bo min şol ket 20 empêrî dete min. Ew dêşe nû ke kahrebayekê hindigirêtî bînin transformerê biçik bo transformerê mezin. Me ewilê mezintir dabinin karebayekê Me'lekê dihokê li erdekî me'lê bo dan kareba bilindtir lê bêt. Têra xelkê jî biket, belam çi îsabekê jî bo xelkî bidan xelkê jî bi sîstemekê qafetane û aboriyane û iqtîsadane bidete şolî. Taban heke kareba niştîmanî wextên dijin ya am kêm bû xudanê mal dê zêde hilkir dê ew jî zêde parê teleb ket û ya dî jî dê parê borê alemê dê giran bîtin. Yanî eke kareba am her roj dibêjin va 24 vê heyvê dê dirêz bît û dê vê heyvê dirêz bîtin û xilas em ê kare bi dene ji derve û yanî ev vê dikare bête dan heke kare jî neyête dan ya zêde xudanê malî dî jî yanî dê wî çi guneha xwe nîne ew ê çi di gazê dikerê dibin mîr 290,000 an 300,000 ew mecbûr e ew jî ser alemê zêde ket parê xwe.